Diktor Mehmûd Ebid Yûsif Bispûrê warê birêvebirina çavkaniyên av û keşûhewayê dipirsim. Diktor mêvanê min e, tu gelek xêratî ser çava. Diktor Mehmûd yanî amajekan bû ewe diçin heta salê 2040 Iraq be bê rûbar bimênêtewa. Eme ku dirûst ebe? Aya Iraq ku detwanê legel em rewşa xwe biguncêne? Belê. Ewa ku diyar serçavê sererd, ava ji sererd li Iraqê rîbarê Dicle û Firat in. Ev her du rîbare jî destê Iraqê de nînin. Yani petriya serçavê serçavê to yani bêjin serokaniyê to ji welatê Tirkiya tên. Tirkiya li destpêka naverasta sadê derbas bûyî destpêkê projeyekê gelekî mezin. Em bênê projê GAP. Ewa ew rabûn ev ava ser erd ya va her du rîbare ser ser çavê to bi xwe kirine bendav. Bendavê gelekî mezin zêdeyî 22 bendava ser ava kirin. Kêmiya kêmiya ava ser erd li Iraqê bo du egerê bo çar egerê gelekî mezin zivirî. Eger êkê hêz êxistina siyaseta avî her du dewletê Tirkiye û Îranê. Ya tir rêja daniştivan Iraqê ya zêde bîtin û siyaseta lawaz ya Iraqê ya birêvebirina cedeyet avê gelek geleka lawaz e. Ya tir gorîn geş û seqayê rastiyê peyda bûyîn katê kêneka geleka mezin a Iraqê kirî bi îtîbar pitiriya axa wê biyaban e. Ya dîtir yanî em bêjin tundî û an rêk û pêkiya rêvebirina cedeyet avê va dewletê serî. Ev her çar faktere dibine egerê hindê Ka çawa lawaziya rêvebirina jêdet avê li Iraqê heye û li Sûrî jî her wisa li Îranê û Tirkiya beramber hindê gelek hêz in û pirêk û pêk in. Belê. Diktor Mehmûd, ev siyaseta welatên cîrana li hemberî Iraqê karîgeriyeka mezin ji her nûke ve diyar kiriye, koçê dest pê kiriye. Digel koçê qeyran zêde dibin, hejarî zêde dibîtin, rêjeya rûniştvanan di nav şaran de zêde dibît anku trafîk zêde dibît, pîsbûna hewayî zêde dibîtin. Cenabê ya dibêjît Iraq ya bê siyaset e derheqê çareserkirina van qeyranan. Kewate em şên çi pêşbîniyekê bo siberoja seqaya Iraqê, ava Iraqê bikeyn? Belê. Halê hazir em behsê rîbarê Dicle û Firatê bikin. Em bi îtîbar ew in ji deh serekî wekî me gotî. Bo herêmê jî em şên bêjîn pitir pitir Dicle û Firat taban bo am Iraqê hemî ye. Ev çend e em bêjin 2035 pêşbînî bi hundê çin sala 2035 rîbarê Firatî namîn êkcarî namînîtin. Rîbarê Dîcleyê berê nîvê çoy çiku sikirekî gelekî mezin em bên bendaveka geleka mezin ya dana ser sinorê em bêjin devera Cizîrê em ê bendava Elîso. Bendava Elîso sala 2018 ewa pir kir. Piştî pirkirina vê hindek givaştinê nîv dewletî peyda bûn ku pir neken dê ava Dîcle gelek kêm bî taban zerara wê dê me cî kevî toka Herêma Kurdistanê ava serekî projê ava serekî li bajêrê Duhokê gelek gelek daket arîşeka geleka mezin peyda bû. Dîtina min yanî wekû pisporek em bêjîn vê em siyasetê xwe guncandinê bikin gel vê eva me heyî vê gavê. Mesela bo nimûne pênc em bêjin rîbarê biçûk ew in ew ê Dîcleyê pêk tînin. Her pênc Herêma Kurdistanê re tên. Êş û heman nav Kurdistanê zêd in. Min sala 2018 me me vekolîne kir ser wekî bin rêvebirina jêderê avê li Herêma Kurdistanê. Em geştine wê çendê pitir ji 50 sedê ava Dîcle destê me de ye. Ev hindê gehê tin yanî Herêma Kurdistanê bi siyaseta xwe hekîmane mesela nav hikûmetê de û saziyet hikûmî em şin gelek xwe guncandinê bikin em vê gorîna geş û seqayê ragirîn yanî kartekerê negatîf bikine pozîtîf. Yani çawa? Çawa? Mesela topografiya mintaqa Herêma Kurdistanê yani giştî topografiyeke gelek harîkar em şên yani sikra lê dirust bikin. Sikirê biçûk em bênê pont İngilîzî. Yani ne bendav, bendav şekê gelekî mezin eş. Milyon müka'ab ew evrastir yani metrê sê ca helgirîtin. Topografiya mintaqa me geleka misaade heger em Yani saziyet hikûmeta Herêma Kurdistanê planeka ya hekîmane danin şiyan daye pişên pitiriya deverê Herêma Kurdistanê wek ez zanim kabîna nehê da gelek ciha dest pê kiriye jî û gelek bi domahî jî hatîn. Zêdetirî 10 pond û bendava yet xilas bûyn çilê dî yet planê de bi warê cêbecêkirinê yet yet planê de ku bihêne cêbecêkirin. Belê bêja ege ev bêne çêkirin. Ev karîgeriya xwe hebît? Belê bêguman. Bêja karîgeriya wê ser jîngeh paqijiyê ser ava jêr erd ev bîte jêderek bo ava jêr erd wekî tê de komkirin. Ya dîtin mesela samanê masiyayê heye mesela bêjin geşt û gurza dê gelek Cihek guncayî bo dirustkirina pond û bendavan li Kurdistanê kî ve ne? Min wekî me gotî deverê çiyayî û nîmçe çiyayî. Ev ê dibe minteqê dolûnihal heye û minteqê çiyayî. Bes ez vê gavê jî ez vê peyamê vê ez bihêlîm rastî sekê zanistî ye min divêt ez wekî bêjin ez amaje pendê bidim. Li gelek ciha berî ketin destnîşankirin cihê di va ponda bi rastî cihê gelek şaş in. Gelek bendav li devera Duhokê em dibêjin reng gel Hewlêrê Silêmaniyê li minteqê dîtir hebin. Yê destnîşan kirîn, yê ava kirîn hikmetê av xwe tê nagirîn. Yanî gelek geleka giring ye ji aliyê zanistî ve me pisporê tey, me saziyê peywendîdarê tey, me kesanê şarezayê tey. Yanî ew cihêt av lê bête bên pangandin yan jî kom kom kirin bêt texêt axa ne av helmêj bin, yê avgir bin. Yanî mesela em bêjin ne deverê çiyayî yanî em bêjin wextê sikirek an bêt bête çêkirin bêt hewza sekirî. Axa sor lê bît an ew axa axa ya siruştî ya ku avê nehel bijît gelek. Ne mesela metaqê tîke ber û ew bin meten seda berê duhê av xwe tê de nagihîtin. Seda berê buhar av xwe tê nagihîtin. Seda em bên zawî tê av xwe tê nagihîtin. Ev ew deverin ev ev cihê tê destnîşankirin rastî cihê şaş in. Me em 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 hez dikin wekî bêjin wekî hikûmet plana danît me bi sporê tey me saziyê peywendar yani dünyaka kadirê şarazayê hey em şên wekî bên rawêjî pê bikeyin destnîşankirina cihê pondî yan bendavê çi gelek gelekî giring e. Baş e. Cenabê hewa gotî sedê pênciya ava Dîcleyê bo me Kurdistanê ye. Li kîj navçeyê baştir e ku pond yan jî bendav li ser wê avê bihêne dirustkirin li sinorê parêzgeha Duhokê? Belê. Wek ku ez zanim di salê heştê de reng geberîngê jî plan hebû ser da bêxime bête çêkirin ser ava zê mezin. Belê. Ya em zanîn bi xweşhalî ve taqekê wî zêyî em bêjîn bênê xazir. Min gelek karê ser hindê kirî. Bên bênin devera Bakurman geliyekê heye bênê geliyê Îsmavayê an jî devera Bakurman. Wek ez zanim yanî supasî ve hewl û wek bêjin mandîbûna hikûmeta Herêma Kurdistanê kabînan heye. Geh hikûmeta Iraqê ve bendaveka mezin e yê li Bakurmanê de danan. Heke ev bête danan qenaeta min em dêş ava jêr erd qurtal bîn boçî çiku bo hikûmetê mesrefekê gelek gelekê mezin e tu ava ber erdî nederê û metirsî ca ser. Eva dî salane tête komkirin yanî dê dê fayde jê kirin bo ava vexwarinê bo projeyê masiya bo projeyê çandinê. Belam pond û bendav jî dibêjin metirsî ne li ser erdheja. Ev e rast e? Vêca bi xweşhalî ve ez vê jî radigihînim çunku min gelek a ser hindê xwendî. Devera Kurdistanê devera metirsîdar nîne. Em bênî hêla metirsî ser bo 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 bêjîn erdhejan Herêma Kurdistanê navdanî ye. Kurdistan çawa dişêtin bibîte sebeteyeke avê ji bo Iraqê? Hev awayê armanca bîte sebeteyeke xorakî. Belê, ev babete rengê pitir qanûnî bin an federalî bin wekî ekî ez zanim. Bes kes destê me nagîte ke em bi fayê bi xwe jê wergirîn. Û mecal gelek gelekî hey. Yani wekî me berî gotî topografya Belam debît Iraqê şarîkar bît. Bo bendava. Wekî ez zan bendav tiştekî federalî ye, yekî ez ê xer nebim. Yani may xwe tê dikin. Çunku Tirka ew bi karîna dijî me. Heta ez ê nimûnekê înim li vê rê gelek geleka giring e. Salan noto duê Iraqê daxwaza mafê xwe kir gotê tu ava Dicle Firatî gelek kêm berde. Hingê Silêman Demirel serokê Tirkiya bû. Sohfiyekî pisyar jê kir muhtemelekî sohfî da piştî konferansekê hevbeş ji Iraqê û Sûriyê û Îranê û Tirkî ser dabeşkirina ava bi itibar ava duwelî ne. Îna Silêman Demirelî gotê gotê ma me gotiye wa gaz gazê dene me tam av deyne wa. Bi mena yani demey dêtin av dê bena wekî gazê lê rengê girantir. Yani ihtimal ev avoy naz vêga zanin gelek ciha ihtimala tu bitlê avê evê nîv litir reng geşî gazê girantir bîtin. Bêje ev rastî yani yani em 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 tendê re bînîn yani kabînet bêt yet wekî bêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê bi siyasa xwe hekimane. Aya Iraq ji ber ku cenabê hewe jî dizanîtin mesela bendava federalî ne divêt bi hemahengî bihêne dirustkirin. Iraq divê pêngavê havêjîtin bo masliheta dûlayane. Ez bawer dikim. Ez bawer dikim. Zanî boçî? Boçî heta nûke nehavêtiye ege weye? Tu zanî renge wezaya Iraqê aborî jî hindê harîkar nebît an peywendiyên me jî gelek xweş nebin. Ew harîkar nebûn yanî zanî siyaseta ya ya eqlîmî kartêkirinê gelek gelek mezin kirin. Çica pê xweş nebûye ev ev dewletê herêmî yanî peywendiyê Iraqê gel herêmê xweş bin. Ay me an gel merkezî. Îca ez wê bawerê me heke bendavê ne dirust kin bendavê mezin wekî me gotî ser va rîbarên mezin. Bêguman bêguman mifayê Iraqê ji gelekî dida. Ne besî herêmê. Metirsiyên hişke saliyê li ser Herêma Kurdistanê bi taybetî ev sala mane? Vêca wextî em bên hişke salî ez xwe du du la ber xwe demê. Hişke salî em bên ser berobomê çandinê em bên evêt mewsimî wekî dexl û danî. Yanî em wê bayê Daniel dît mod pêşbîniyê modelêt Emerîkî û Ewropî yanî pêşbînî hemî bi hûn dê çin ev sala zivistan gîro bît. Bi mana dabarîn dê hebîtin. Yanî metirsiyê ez nabînim yanî li ser berobomê dexl û danî hebîtin. Beynema ava ser erd bi îtîbar ji der herê serekî ye û bendava heta vê gavê karîgeriya wê gelek gelek negatîf e. Gelek spas Diktor Mehmûd Ebid Yûsif bi sporê warê birêvebirina çavkaniyên av û keşehewayê. Spas bo şiroveyên hewên dewlemend. Xêr bê ser çav.